Hunera xwe bikin di şexsê hevalê Talîko şehîd ketine, hevalê Çeko û heval Şêrzad û hevalê Xêrî. Em hevala dawetî deqek rêzgirtin ser rihê tevayî şehîda dikin. Îro roj em heştê Adarê li her derê tê pîrozkirin. Bi kedekî mezin ev heştê Adarê hatiye pîrozkirin. Teb'an dema ku em behsa desthilatdariyê dikin, em behsa Newekheviyê dikin, em behsa neheqiyê dikin. Teb'an ev neheqî ne tenê ji aliyê mêr li ser jin tê meşandin. Ev neheqî him li ji aliyê desthilatdara li beramberî civakê tê meşandin, ji aliyê em bêjin zihniyeta desthilatdar a ku her tim bi berjewendiyê xwe difikire, her tim bi mesleheta xwe difikire, her tim bi şexsiyeta xwe em bêjin dixwaze xwe bide ferzkirin, dixwaze xwe bide qebûlkirin. Bi wê difikire. Ji bo wê jî her tim em bêjin şer dixuliqîne. Ji bo ku berjewendiya xwe bide ferzkirin, ji bo li her alî de em bêjin te'dê him li jin dide kirin, te'dê li zarok dide kirin, te'dê li tebîetê, li xwezayê dide kirin, te'dê eynî wextê di zilam xwe jî dide kirin. Yanî te'de li zilam xwe jî tê kirin. Ev hemû jî em bêjin li beramberî ku ev ji bo ev zilm ji ortê rabe, ev neheqî ji ortê rabe, wekhevîk were jiyan kirin, her kes li gorî rastiya xwe, her kes li gorî heqîqeta xwe, her kes li gorî em bêjin cewherê xwe, her kes li gorî pîvanê xwe, li gorî mebde'ê xwe, heger civakek bi li gorî civakbûyîna xwe, li gorî çanda xwe, li gorî zimanê xwe, li gorî adat û teqalîdê xwe, heger însanek be li gorî xisûsiyetê xwe, li gorî em bêjin taybetmendiyê xwe, li gorî li gorî em bêjin rastiya xwe û jiyan bike. Çawa heger jin azad nebe, zilam jî azad nabe. Heger zilam jî azad nebe, civak jî azad nabe. Heger civak azad nebe, em bêjin xweza jî ji neheqî, em bêjin ji dagirkeriya ku heyî dernakeve. Ji bo wê em li îro di Şengalê jî de û li her derê yanî fîetekî ku herî zilm lê tê kirin, zor tê kirin, em bêjin neheqî lê tê meşandin, li ser tevahî civaka ev neheqî tê meşandin. Em weke civaka Êzdî Teb'an ev roja heştê Adarê me kengî pê bihîst. Yanî bi rastî me got ev nêzî ev 113 sal jin li beramberî neheqiya ku li beramberî wê hatiye meşandin hema şerê cîhanê yekemîn de dest bi tekoşînekê kiriye, tekoşîn dayî meşandin ji bo ku bigihê heqê xwe, bigihê mafê xwe. Lê weke jinên Êzdî em bêjin di Şengalê de roja heştê Adarê me kengî pîroz kir? Piştî 2003 bû. Piştî 2003 jinên Êzdî nû tiştekî bihîstin ku rojek heye navê wê heştê Adarê ye û roja jinên cîhanê tê pîrozkirin. Weke rojekê jin tê tê naskirin. Di wê derê jî de nedihate pîrozkirin. Bi fikra fikrê serokatî, bi felsefeya serokatî, bi naskirina serokatî, bi hatina şagirtên serokatî a Şengalê de nû jinên Êzdî dest bi tekoşînekê tekoşînekê kirin. Nû ber xwe dîtin, nû zanîn ku rastî û nerastî di kî derê de ye. Roja jinên cîhanê li tevahî civaka xwe, li tevahî miletê xwe, Em bêjin li jinên dayikên şehîda, li jinên ked didin, jinên ku îro serî hildane, jinên ku dest bi tekoşînekî li beramberî zilmê, li beramberî neheqiyê kirine, jinên ku rastî dilê wan şewitiye, dilê wan êşiyaye, Em li wan pîrozî dikin û em li tevahî civaka xwe û miletê xwe û tevahî jinên cîhanê em pîrozî dikin. Wê ev roj bibe wesîleya azadiya jin, bibe wesîleya azadiya civakê, bibe wesîleya tekoşîna li beramberî desthilatdariyê û zihniyeta baviksalarî ya ku 5000 sal e li ser civaka û li ser jin xwe dayî ferzkirin, xwe daye jiyankirin. Ev roj wê bibe roja azadiya jin û azadiya tevahî civaka. Em vê we dibêjin wê jin bi azadiya jin wê civak were azadkirin, bi rêxistinkirina jin wê civak were rêxistinkirin, bi berxwedaniya jin wê berxwedaniya civakê bi hêztir û bi xortir bibe û xweseriya Şengalê wê bi azadiya jin, bi pêşengtiya jin û bi serbilindkirina jin wê were mîsorgirkirin. Em dibêjin jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Nabe bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bijî berxwedana Şengalê, bijî berxwedana Şengalê, bijî berxwedana Şengalê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, namirin, şehîd namirin. Ticar. Çigabî me hûn ji bîr kirin gê. Em afona. Dem heştê adarê hevala nûjiyanan pîrozî dikin û ya Xwedê tu bi destê me ve bînî em destê xwe heqê te bidin. Amîn. Jin jiyan azadî. Ya Xwedê ya Xwedê em destê xwe heqê te bidin. Ya Xwedê heqê te bidin. Em îro bi dayikê xwe re bi dayikê tacê re em hatin goristanê me heştê adarî tevayî şehîdê xwe pîrozî kir ma gul dana ser em bijîn gorê wan. Belê ez jî heştê adarê serokatî pîrozî dikim min tevayî jinê cîhanê pîrozî dikim. Em bijîn heştê adarê ji bo me wateke mezin tê. Di vê rojê de jinê di ber xwe de ye. Em bijîn Rêber Apo peyva jin jiyan azadî anî ji bo me wateke mezin tê ne ji bo ku peyveke jin jiyan azadî ye. Em bijîn jinê bi vê peyvê li ber xwe de pêşendî kir. Em bijîn jin ji bin destiyê derket koletî qebûl nekir. Belê ez weke ciwaneke Şingalê banga min awa her jineke êzidî her keçeke êzidî re bi ser lingê xwe koletiyê qebûl nekê bin destiyê qebûl nekê. Weke heştê Adarê ya em îda hemû jinê cîhanê û a jinê destê DAIŞ de û a jinê çiyayê Şingalê û ew hevalê me ê di gerîla em îro îda hema pîrozî dikin hûn serketina xêrê ji me re dixwazin û em îda van şehîda jî pîrozî dikin. Heçî hevalî kî derê bê heke jin û heke mêr em îro îda hema pîrozî dikin û serketinê ji me re dixwazin. Em weke dakê şehîda em weke a jinê çiyayê Şingalê em dibêjin me divî em jî serî hilden ber ber dijmin de û ber neheqiyê de bes e heta kengê koletî û heta kengê bi destî û heta kengê em xwe mal bikin û heta kengê em xwe vêşêrin Me divê jinê Çiyayê Şingalê û ji derveyî Çiyayê Şingalê em jî çav lê Rojava bikin, em çav lê Bakur bikin, em çav lê hemû derê dinyayê bikin, em jinê Çiyayê Şingalê ne bes em evê di vir. Ev însanên malê xwe de ê peyv û galgala jî dibêjine me, me divê ew jî çîxekî ji xwe zaniben ew jî bên tevlî me biben. Em heştê Adarê di wan jî pîrozî dikin. Ev ê dernakevin û dî min mal de em heştê Adarê di wan jina jî pîrozî dikin. Em weka dakê şehîda, em malbatê şehîda, malbatê şervana, em serketinê ji gerîla re dixwazin dipa û em dûr re ji Qesedê re dixwazin û em. Hemû rojên me heştê adarê ne, ne bes heştê adarê bi tenê. Li bi hezara keçên me ê tiştekî ji dinyayê fêhm nekirîn xwe xeniqandine. Ji çê? Wele ji bidestiyê, ji zehmetiyê, ji zoriyê, ji te'da lê dibê. Heke milkî derê ben em piştgirîtiya zarokê xwe ne. Em pişta şehîdê xwe ne. Em pişta şervanê xwe ne. Em pişta wan jinan e jinê te'de lê dibê. Me divî jinê kî derê te'de lê bê ew jî xwe xweya bike. Ew jî bêje te'dil min dibê. Zor û zehmetî min dibê. Ev însanê xwe xwe bê sûc û sebeb dikujin. Me divî hema carekê jî kula xwişkekî re gotban. Ser çi ji ber çi Ew keçên me weke horî talibên medresê xwe edam dikin. Heçî cara em bibihîsin keçika me ya hatiye kuştin ya xwe edam kire em em dayik gelek pê tîşin. Kul heme kulê jinê ye û kul heme kulê dayika ye. Em tu car û tu cara em van xortên xwe ji bîra nakin, em van keçên xwe ji bîra nakin, em van zarokên xwe ji bîra nakin û heta îro jî Ev dijminê xwîn vexwer keçê me dike hedef, xortê me dike hedef. Bi hezara îro çiyayê Azad, çiyayê Qendîl keçên me nehdeh sala malê xwe nedîtine. Çima serketina jinê digerihin diben hedefa dewleta Tirk. Û em dîsa dibêjin em heştê Adarê di hemû jinê cîhanê pîrozî dikin. Em di hemû malbatê şehîda pîrozî dikin. Em di hemû şehîda pîrozî dikin. Heke jina li kî derê bê em di wan jina jî pîrozî dikin, em di gerîla pîrozî dikin, em di qesedê pîrozî dikin, em dibêjin min serokatî pîrozî dikin û serketina serokatî jî dixwazin. Em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, şehîd namirin. Şahîd namirin, şahîd namirin, şahîd namirin, şahîd namirin.